Şirovekarê Sporê li Hesekê Besam Kaco bi me re be. Hûn bi xêr hatin bernameya me. Serçava xêra Xwedê li te be temaşevanê hêja be. Gelekî spas ji bo beşdariya we. Kupaya Cîhanê îsal bi kelecanekî mezin dest pê kiribû li Amerîka, Kanada û Meksîkayê. Gera koman qediya bû, gera 32yan niha dest pê kiriye, niha jî berdewam dike. Bi taybet Brezîlya di vê gera 32yan de zehmetiyekî mezin kişand li beramberî Japonyayê. Wisa çû şazdan, Almanyayê bin ket, Holanda jî bin ket. Hûn çawa dinirxînin gera 32yan? Gera wek hûn zanin Kopa Cîhanê a 32ya cara ewilî ye ser dinyê ev bi şeklekî nuh yanî bi tiştekî nuh daket tedî 48 ferîq beşdarî Kopa Cîhanê bûn cara ewilî. Bi rastî yanî mufacaat bûn bi rastî do me mufacaat dîtin wek mufacaa yanî 32 da de em bibînin û ferîqek wek ferîqê Elmanî derkeve ji butûlê bi rastî mufaceî ye û ferîqê Elmanî dibê ser bisekine ji bo xatirê ev derketina ev derketina ku muface hemberî berguwê wek me dî yek bi yekê xelas bû maç bû. Xebatê ceze û bi rastî xesirîn siya bi rastî muface bû. Taban mubara Mexrib û Holanda mubara gelekî xwedî tu mufacaetê wek Mexrib di Kopa Cîhanê a 2022 li Qeterê bi rastî encam gelekî baş pêşkêş kir û futbolek gelekî pêşkêş kir hemberî tîma beşdar 2022 li Qeterê. Taban muhafaza ew ferîqê Mexribî muhafaza ser ew mistewaya kir mureşihîna ye wek hûn zanin muntexebê Holanda ji mureşihîna ye nû serkeve û butûlê bi dest bibe. Wek me dî mubarak gelekî xurt bû bi rastî saet çarê sibê dest pê kir tewqîta me Xwedê saet heft xelas bû mubarak mumte bû mubarak tektîkî bû bêtirî bêtirî tiştê din di futbolê de di matşa de bi rastî her du ferîq wek Mexribê wek Holanda benda hev bû û ser xetaekî bi istiqlal bikin û gola xwe bînin û bi rastî wek me dî mubarak gelekî xweş bû hemasî bû. Mexrib istislam nekir, golek xwarin bi rastî berdewam kirin, dixit kirin ser ferîqê ferîqê ê Holendî û me dî gola a bi serî anî piştî deqa 90 Ez dixwazim vê ji we bipirsim. Hûn temdîd bû ribek saet ribek saet. Hûn şansê Mexrîb çiqas dibînin wek sala 2022yan dîsa wê ber bi pêş ve biçe? Bi rastî yanî tîma Mexribî tîmek xurt e, hîfaz ser mistewa xwe kiriye. Zehmet in tîm hîfazê çar sala hîfazê ser ser mistewa xwe bike ew mistewa a 20 22 da li Qeterê gelekî encamê baş qediman bi rastî Piştî piştî xortê wan ew ji Kopa Cîhanê bir ew ji Kopa Cîhanê bir yanî tîmek tenasiq ji xwe bira ji ji xorta yanî sêr bê ferîqê wan giştik li derve dilîzin li Fransa dilîzin li Îspanya dilîzin li Îngilîz dilîzin dewriyatê alemê dilîzin em dibînin yanî mubariyatê gelekî qenc Ji Mexrib û em piştî derketina Holenda ew mistewa Mexrib qediman û nidiyeta bi Holenda re pêşkêş kir îro sibê bi rastî Mexrib ew ê pêş de here ew ê a şanzda jî derbas bike û şa ew ê bigihê a rib'e nîhayî. Ez vê jî ji we bipirsim di fînalê de hûn du yên sereke hûn herî zêde kî nêzî wê dibînin? Di nava van tîman de. Rastî vê sereke yanî Îngilîz, Arjantîn, taban Fransayê. Yanî ev tîmana Portugal mistewayek nê gelekî baş diqedimînin. Me dî Berazîl do di do yekê ser çavan ser Yaban ser ket bi rastî di di deqa a îdafî de a şota da xelas bû. Brazîl ew mistewa bi rastî hîna pêşkêş nekirî ji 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 cumhurê xwe re ji ji bajarê xwe re Brazîl tim û tim yanî mistewayatê wê fenniyatê wê yanî îbdaa ciman mewahib gelek hene bi rastî em Yanî wek cumhurê Brazîlî qeleqek mezin heye ji ber edayê ê pêşkêş dike û hesebê teqdîrata û tehalîla ê em dibînin û em maçê Brazîl dibîne wê pir pêş de nerin. Rastî wek Brazîl anûka ya yê bi nêrûj re bilîze ya yê bi Sahil el Ac re bilîze Gelek alî dibêjin, min biborînin, gelek alî dibêjin wê di fînalê de, di gera fînalê de wê di navbera Erjantîn û Fransa de bimîne. Win çawa dibînin? Eger Fransa û Arjantîn biçin wê kî bi ser bikev yan jî win herî zêde kî nêzî serkeftinê dibînin di fînalê de? Bi rastî anûka wek wek tu dibêjî yanî zû ye em nikarin ana cem te li aliyê li aliyê Fransa cem te Îspanya heye ew ferîqê Îspanî jî xurt e ew jî mireşehek mezin ji ji Kopa Cîhanê re. Taban eger mubara Fransa û Arjantîn bigê yanî aliyê Arjantîn bi rastî hinek yanî ew tîmê ê ê dike wer pêşiya wê bilîze ji mistewa wê ne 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 çêtir e û ne mestir yanî Arjantîn ferîqek kamil muktemel e û Fransa jî bi rastî ferîqek kamil muktemel em dibînin sê hicûmê û li sê mambê bi rastî Yanî tiştnê tiştnê gelekî me balkêş dike yanî gelekî fenî ye muntexebê ê Fransa xutûtê wê miterabit in bi hev dûr dilîzin wesetê wê xurt e Arjantîn welakin mubariyat cana mubariyatê mezin em bêjin Îspanya û Fransa di aliyakî de ne hege giyan hev ew ê mubara ser cuzîyata bimîne bi rastî ew cuzîyatana Ew ê tesîra wê mezin ser ser mubarê hebe û Fransa ge ehelî nîhayî Arjantîn ew jî Îngilîz wan pêşiya wê bi rastî hinek mubara a nisf nîhayî ew ê hinekî xurt bi. Em bîr nekin yanî Portugal Portugal jî ew jî munafis e ew jî lîstikvanê gelekî balkêş tê dilîze wek Ronaldo tê dilîze bi rastî. Ew jî mireşih e ji bo tolê re. Taban mubara nîhayî hîna dûr e. Cehdek mezin em wek em dibînin em faciatana di 32 de em dibînin fireqê mezin ew ê hesabê xwe bikin û pelkê xwe vegerînin ka wê çawa kanibin ev faciatana ser wan jî çênebin. Ez vê jî bipirsim, herî dawî Denîz Zundaf lîstokvanekî di Almanyayê de Kurd bû. Kurdekî Êzîdî bû. Bi rastî jî bandora xwe kir di Kupaya Cîhanê ya 2026 an de. Pir wisa di demên kurt de jî dilîst, piştra dikete lîstokê. Di vê demên dawî de duh di yazdan de dest pê kiribû. Eger berdewam bikirana wê wek stêrkekî Qûpaya Cîhanê ya 2026 an wê derketina pêş ev îhtimal hebû wisa tê şirovekirin. We ewa wî çawa dît bandoriyekî mezin kir ji ber ku di cîhanê de pir qala wî hat kirin û Kurd jî bû ev jî hîn zêdetir wisa bi şêwazekî diha cuda derket pêş. Rast e Endo bi rastî yanî em gelekî pê bilind dibin yanî yanî lîstikvanek gelekî balkêş bû me dî çawa netîca Elmanya xeyiran bi rastî wexta bin ketibû Elmanya du golê xwe anî Bi rastî nikil ziman bi rastî hinekî koçê Elmanya Ew hesabatî wî bi rastî bi ciyê xwe nehat wek endov li ser xetê dihîşt bi rastî. Yanî tiştekî ne ji ne ji salhê Almanya re bû wek me dî endov û gelekî lîst muhacimekî serîh bû kanîbû çawa gog gog bigire û ew fursa îstîthmar bike û gola bîne. Di mubara ewilî de daket bi rastî golek anî û golek çêkir bi rastî em gelekî yê bi kêf xweş bûn em pê pê gelekî mezin dibin wek xortek kurdî zîdî di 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 muntexebê di tîma Elmanya de gelekî em ser bilind bûn gelekî kêfa me xweş ew ê kêfa me gelekî xweş ba bi rastî do. Do Elmanya wê bi ser keta. Teban em ji muşecîê Elmanya bûn ji ber endo bi rastî xortê me xortek gelekî baş bûna musteqbelê wî pêşê de heye. Ji ber mesela Denîz Undav ji ber mesela Denîz Undav gelek kes piştgirî didan Elmanya we wisa didît. Rast e gelekî û xasten miletê kurdî gelekî miteatif bûn û gelekî me me dixwest ji destpêka mubarê de ew tê de hazir bibe leno ew kane netîca mubarê du wexta di deqa 55 de wî derxist bi rastî em gelekî Ne kêfxweş bûn leno endof kanîbû netîca mubarê biguhere û kanib ji lemsakî matşê kişî biguherîne. Teban gelek yanî guftûgo ser Nigelsmann koçê Elmanya hat kirin û ew firesê ê wenda kirin bi rastî wek me dî gelekî tadel Elmanya bû heta giya derebat ceza.